Zêde bikin. Piştre em berê xwe bidin dîrokê, yanî dema ku em dibêjin dîroka Kurdî yan dîroka Kurdistanê, divê berhemên hin berhemên sereke hene, yek ji wanan Îzadî ye lê hê bi Kurdî wergere wî tune. Lê a herî muhîm ew e ku ya Mehmet Emîn Zekî Beg e. Dîroka Kurd û Kurdistanê. Ev berhem ji weşanxana Avestayê çap ye, di piyasê de ez ne bawerim ev hebe. Tirkiya wî heye, wergera wî ya tirkî ji Nûbiharê heye. Ev kurdiya wî ji Avestayê çap ye lê niha çapê wî nemane. Belkî dibe ku hûn di sahafan de falan lê bigerin bibînin. Ev berhem Mehmet Emîn Zekî Beg bi kurdî nivîsandiye. Kurdî soranî, hûn zanin Mehmet Emîn Zekî Beg nizanibin jî axir kurdekî Silêmaniyê ye. Ev berhemeke wisa qerase û bi kurdî xwe rû bi kurdî nivîsandiye, berhemeke zor hêja ye û helbet divê meriv bi kurdî bixwîne. Mixabin lê ev Tirkiyeyê bêtir popûler e. Ev dibe yanê em jî dibe. Berhemeke gelekî teferruat, gelekî hûrgulî tê de hinin. Taybet beşa duyem de behsa dewletên ku ji aliyê Kurdan ve hatine damezrandin gelek dewlet in. En carna hin kes dibêjin ka dewletê Kurdan kîjan û felan bêvan. Cîdla duyem de têra xwe behsa vanan dike û dikeve hûrguliyan behsa wan mîrektiyên Cizîrê û Diyarbekirê û Cezîrê û nizanim heta başûrê Hekkariyan û rojhilatê Îranê bi awayekî baş û xweş û hûrgilî behs dike. Ji Soranî bo Kurmancî kê veguhestandiye? Helbet Ziya Avcî di van xebatên wisa de wergerên an jî veguhestinên mamoste Ziya Avcî zor zor baş in.